Têm ser mijara Eşrefiyê û Şêx Meqsûd, Helebê. Çekdaran êrişî hêzên asayîşê kirin, asayîşa Kurdî li wê derê. Du endamên asayîşê bi giranî birîndar bûn. Muhammed Emîn Elîko ku ew jî endamê Mesedê ye li Helebê ji Rûdawê re got, îro çekdarên ser bi hikûmetê ve li xala Şîhan girêdayî Eşrefiyê êrişî hêzên asayîşê kirine û du endamên asayîşê birîndar kirine. Li gor gotina Elîko, xala ku rastî êrişê hatiye, xaleke hevbeş bûye di navbera hêzên asayîşa Eşrefiyê û hêzên hikûmeta Sûriyê ve. Endamê Mesedê dibêje, ev serê 10 rojan e ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çekdar nahêlin aramî çêbibe. Muhammed Emîn Alîko endamê Encûmena Asayîşê encî endamê Encûmena Mesedê Meclisa Sûriyê Demokratîk ji Helebê li gel min e. Kek Mihemed bi xêr hatî. Rewş niha çawa ye li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd? Êvar baş e mamoste Dilbixwîn ji bo te û ji bo hemî temaşevanên hêja. Niha rewşê herî dawiyê bi rastî jî belkî wek we cîhanî ziman yanî ev piştî demekê de Ragihandina agirbest lê heta niha vê komên çete muxabê tengayiyê ser gel çêdike nê li gel derbas vê birhet herê werê. Herî dawî wek we niha anî ziman îro êrîşê ser neqtayê asayîşê ê helbeştî him asayîş bû û him jê re dibên em li em bi hev re di endamê asayîşê birîndar bûn birîna wan jî sûr e. Rewşa yanî bi rastî jî rewş bi vê awayî her tim dixwazin wek metirsîkê wek gel tim di tirsêkê de bênin bijîn û wê jî rewş wisa ye heta niha berdewam e. Çûn û hatin tune kek Mihemed yanî di navbera Eşrefî û Şêx Meqsûd û derve. Na na çûn din hatin heye. Lê çûn û hatin bi çi awayî bi çi şekilî bi rastî gelekî şêwazên qirêj li ser gel dimeşîne. Niha çentê jina tên teftîşkirin her wiha bên telefonê keçika tên serkirin yanî bi rastî jî gelek xusiyeta însan derbas tecawuz dikin. Lê ez dixwazim tişkî vir cihînim bîrê her kesekî. Demê muhafizê Heleb di roja heftê vê mehê de yanî piştî wê şevên giran li ser Şêx Mesûd Eşrefî demê êrîş Şêx Mesûd Eşrefî kirine muhafizê Heleb xwe derket got rewş wek berê vegerê Şêx Mesûd Eşrefî parçakê ji bajarê Helebê ye. Rewşê wek berê bi xwezayî bifite lê em yan çûndina binê rehet derbê. Muxabên li ser erdê tiştekî din tê meşandin. Yanê bê komê niha derdorê Şêx Mesûd Eşrefiyê nêlin mesela niha ji 20 û mehê çûyê de mazot derbas taxên Şêx Mesûd Eşrefiyê nabe. Di Şêx Mesûd de nêzîkê 400 hezar însan tê de jiyan dike bi hemî pêkhatên xwe. Yanê ev şêwazên hana ne di xizmetê Sûriyê de ne di xizmetê dandin û standinê de ê heye. Ji bo wê jî yanî wezareta parastinê dibe ya wezareta hundir dibe ya hikûmeta temkî gerek vê berpirsyartiya xwe rake li hember vê krîzên tên meşandin. Baş e, we hewl neda li gel parêzgarê muhafizê Helebê bicivin? Bi rastî jî yanî meseleyê dandin û standinê soz didin, dibên tamam em ê li ser vê meselena bisekinin lê di pratîk de nayê sekinandin. Ji xuya ye ev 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 komên bi navê Emşetin, Hemzetin tên naskirin Bi serê xwe ne êdî ya jî ji derve tewcîhe tên wek dibên digirin. Ji bo wê jî yanî hîro rojane ciyana li ser milet teng dike. Yanî taybet jî di Şêxmesoya Şefiyê de însanê di vir de kedkar in. Yanî niha mesela firne hene, firne li ser li ser muwelda kar dikin. Hîro mazot em ê tune bê yawaş yawaş heta nanê vê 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 miletî jî yanî bi rastî zehmet e. Her wiha em bibin kesê kar dikin li li werşa dibin. Şêx Mesûd her kes nas dike dîroka wê tê naskirin. Miletî kedkar e bi kedê xwe jiyan dike. Lê îro li ser wê kedê jî muxabil hemî qirêj şêwazên qirêj bi kar tîne. Ew çekdarên kek Mihemed yanî ew hêzên ku meselen telefonên xelkê kontrol dikin ew wana hêzên hikûmetê ne yan jî grûpên çekdar in bi navê hikûmetê li wê derê sekinîne? Pirsekî û gelekî giring e. Ji bo wê jî gerek ev her kes vê zanibe eger însanên bi serbixwe ne wek dibên vê komên serbixwe ne guhdarî kesî dernakin û wezareta hundir derkeve ser ragihandinê bêje ê em van nas nakin ev komik in bi serê xwe dikin ji ber wê gerek dinya zanibe eger na li bin sîwana wezareta parastinê de ye gerek berpirsyartiyê rake her wiha wezareta hundir jî eyn heman demê de Ji ber tacizekî muşterek hem asayîşe hêza hundirî û hem emnê am bi hev re ser dikin û kontrol dikin. Ê çima ev vê tacîzet naçê dikin? Çima wisa nêzîk me nedibin? Belkî niha dîmen li ser ragihandinê a tê her kes dibînê. Yanê yanê bi şêwazên hem li gotinên xerab. Hem dandin standinên gelekî zehmet. Heta teksiyê amûmî, teksiyê zer nêlin ji wan re yanî niha ji milê bajêr tê ber dem Şêx Mesûd Eşrefiyê metro. Kirin zikê wan ya. Fermo Şêx Mesûd Eşrefiyê yanî dixwazin Şêx Mesûd Eşrefiyê parçe bikin ji Helebê. Ev jî ne di xizmetî keskê de ye. Ji bo wê jî heger mudaxelatî bi rastî jî ji milê Şamê de çênebî, ji muhafizê Heleb de çênebî, dûr berpirsyartiya xwe nêzîk nebî, her wiha em bibin ji derve mudaxelat çênebî, rewş yawaş yawaş ber krîzekî mezin derê. Gelekî spas Muhammed Emîn Elî ku endamê Encûmena Mesedê ji Helebê. Sağ be spas.